Ragandına Serokê Rusyayê Vladimir Putin di mijdarê de ku Rusyayê mişekek hipersonîk ya bi kanîna navokî avêtiyê Ukraynayê pirs derxistin holê. Ku çima alozî tenê çend hefte beriya vegoyestina desilatê ya li Washingtonê diqewime. General Sergey Karakiyev serfermandarê hêzên mişekî yên stratejîk yên Rusyayê balpîşand ser kanîna wêranker ya mişeka xwe ya nû. Li serbingeha Erk û Mewdayê vî çekî ew digihî ji armancan li seranserî Ewropa. Putin diyar kir ku avêtina mişekên Rûsî bersivek bû ji rêveberiya Biden re ku destûr da Ukraynayê mişekên Amerîkî bavêje nava Rusyayê. Wî got ku ev nîşandayîneke ku ger Rusya bixwaze dikare êrişê gelek deverên NATOyê bike. Çavder dibêjin êrişên mişekî beşeke ji hem stratejiya Rusyayê û hem jî ya Ukraynayê ye ku hêza xwe nîşan bidin û di danûstandinan de xwedîbingeha herî xurt bin. Kremlin Serokê Amerîka Joe Biden bi sabotêkirina hevlên serokê hilbijartî Donald Trump yên ji bo bidawîkirina şer tawanbar dike. Wekî ku Trump di kampanya xwe de soz dabû. Beriya niha jî Rusyayê heman tawanbarê anî bû ziman. С точки зрения его планов, нормальный диалог. Bêguman di 2016 da di heftiyên yekemiyên Trump li qesra spî da planaviya diyaloga normal bi Rûsya re di astekî berfirê de hat astenkirin. Daxwaza têkbirina ya niha em dibînin jî balkêş e. Lê hin kesên Washingtonê dibêjin bi Donald Trump yan bêyê wî li qesra spî Rusya naxwaze ku şer rawestîne. Что эта война стала для российской элиты, именно элиты. Ev şer ji xwe ji bo Çîna bilind ya Rûsya ku dixwaze ew bidome bûye normaliyeke nû ji ber ku ji bo wan şer geşekirina aborî çê dike û eger şer raweste wê çi bibe kesên ku berpirsiyarên wê bi ku veherin. Di vê navberê de rapirsînek nû ya navenda analîtîk ya Yuri Laveda ku li Moskowê çêkiriye nîşan dide raya giştî ya Rûsî ji bo bidawîkirina şerê li Ukraynayê helbesta xwe ber bi piştgiriya danûstandinan diguherîne. Li serenserê sînorê Rusyayê li Ukrayna jî rapirsînek vê dawiyê ya Gallop diyar dike ku ji sedî 52 Ukrayniyên ku beşdarê wê rapirsînê bûne dixwazin ku ji bo demûdest bidawîbûna şer welatê wan danûstandinan bike. Ger ev nêrînên hêyî bi vî rengî bidomin dibe ku rê li ber Trump vebe ku ew plana xwe bişopîne û tevî aloziya hêyî her du aliyan jî ji bo danûstandinên li ser agirbestê qane bike. Ji bo raporta Elizabeth Çernef, Özlem Yasak, Denge Amerika.